تماشاوانê nêja binêrin. Ehtimaleke mezin heye Abdullah Öcalan serokê PKK di vê mehê de biaxife. Baş e. Wê biaxife. Wê çi bêje? Wê çi bide û çi bistîne? Yani siyaset bazara hûn zanin danûstandine. Her çi be jî wê behsa Rojavayê Kurdistanê bike. Yani dibe ku beşekî giring ji banga wî ji bo Rojavayê Kurdistanê be. Ji xeynî pêvajoya çareseriya siyasî li Bakurê Kurdistanê. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan dibêje wê bangeke dîrokî be. Bakirhan îro di civîna grupa Dem Partî de li Parlemana Tirkiyê axifî behsa pêvajoya çareseriya pirsa Kurd kir. Got wê Öcalan ji bo çareserkirina pirsa Kurd banga xwe pêşkêş bike lê di vê serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî gavên ciddî û demokratîk bavêje û bersiva banga Öcalan bide. Sayın Öcalan, Kürt sorununun Birêz Öcalan ji bo çareserkirina yekcarî û mayînda ya pirsa Kurd û ji bo avakirina Tirkiyeyeke demokratîk xwe amade dike ku di rojên pêş me de bangeke dîrokî bike. Erê, Birêz Öcalan ji bo bangeke dîrokî xwe amade dike û di demeke nêzik de vê banga dîrokî dike. Em ji bo çareseriya daîmî amade ne. Em girîngiyê didin vê banga dîrokî piştgiriya wê dikin û li piştê ne. Em bang li desthilatê jî dikin ku ji bo ciddiyeta vê bangê û bihêzkirina zemîna çareserkirina dîrokiya vê pirsgirêkê rola xwe bilîze. Rolünü oynamaya çağırıyoruz. Encumena Kurdiya Sûrî yani enekesê pîrozbahî li Ehmed Şer'a kir weke serokê Sûrî hatiye destnîşan kirin. Enekesê di derbarê pîrozkirinê de daxuyaniyek da got ew serkeftinê ji Ehmed Şer'a ra dixwazin û hêvî dikin dawî li zehmetiyên gelê Sûrî bîne. Her wiha dibêje ew bihêvîne ku hemû koçber vegerine bajarên xwe di nava wan da xelkê Efrînê Serêkanî û Girêspî. Ji bo serxistina vê qonaxê jî pêwîstî bi proseyeke siyasî heye ku hemû pêkhate têde cih bigirin. Enekesê dibêje pêwîst e dawî li zilma dîrokiya li ser gelê Kurd were û mafên wan di destûrê de bêne cî bicî kirin. Serokê Demkî Sûrî Ehmed Şer'a dibêje ku danûstandinên wan û Hesedê ne eşkere bi dizî berdewam dikin, nexwest behsa naverokê bike û dibêje ew naxwazin eşkere bikin ji ber çi? Ji ber ku li gor gotin Ehmed Şer'a. Hinek kes hene naxwazin danûstandin bi ser kevin û dixwazin danûstandinên wan û Hesedê xerab bibin. Şer'a got di helweşandina rejîma Esed girîngtirîn gav bû ji bo çaksaziyê li Sûriyê. Her wiha eşkere kir ku wan xwe 5 salan ji şerê helweşandina rejîma Esed re amade kiribûn û dema ew gihîştine desthilatê jî wan dezgehên hikûmî parastin. Di derbarê Hesedê de diyar kir ku ew û aliyên ku serpereştiya danûstandinan dikin li ser parastina yek parçeya Sûrî weke hev difikirin lê hinek alî hene naxwazin danûstandinên wan û Hesedê bi ser kevin dixwazin xerab bikin.